Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu ji nişkê ve û bê tu ragihandinê seredana Tahranê paytexta Îranê kir ji bo guftûgoya hin doseyên herêmî li gorî ku Wezareta Derve ya Îranê doh ragihandiye. Seredana Wezîrê Derve yê Tirkiyê ku Tirkiye wekû welatekî piştevan ji opozisyona Sûrî re tê naskirin, ji bo Tehranê ku piştevanekî sereke ye ji rejîma Esed re, tê piştî seredana Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf ji bo Enqerayê di duwazdehê vê mehê de ku di wê demê de bi Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re civiyabû û soz ji Tirkiyê stendibû derbarî alîkariya wan bi Îranê re ji bo çareserkirina nakokiyên di navbera her du dewletan de di derbarî krîza Sûrî de. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu piştî wê seredana xwe roja Pêncşemê ji bo Tehranê gotibû ku Enqera razî nabe ku Esed ser desthilata Sûriyê bimîne û ne jî di dema qonaxa veguhêz de. Oxlo her wiha tekez kir ku sedema wê seredanê bêhtirkirina kar e ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û serbar kir ku Tirkiye û Îran û Rûsya nerînên wan yek in derbarî alîkariyê ji bo parastina yekbûna xaka Sûriyê. Ji aliyê xwe ve telfîzyona fermî ya Îranî li ser zarê Behram Qasimî berdevkê Wezareta Derve ya Îranê ragihandiye ku seredana Wezîrê Derve yê Tirkiyê ji bo Tehranê ji bo berdewamkirina guftûgoyan derbarî doseyên herêmî û peywendiyên her du dewletan. Çend alavên ragihandinê yên Îranî jî ji aliyê xwe de behsa seredanekê nêzîk ji Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji bo Tehranê dikin. Lê li gorî çavdêrên siyasî ku seredana Erdogan ji bo Moskoyê beriya demekê û piştre seredana Wezîrê Derve yê Îranê ji bo Tirkiyê û niha jî seredana Wezîrê Derve yê Tirkiyê ji bo Tehranê tê wê wateyê ku nêzîkbûnek di navbera her sî dewletan de çêdibe derbarî doseya Sûriyê de. Bêyî ku hurguliyên wê nêzîkbûnê ji ragihandinê re were eşkerekirin.